فقی به جارێکی ردیت لە ناو هەنێک چیایان ئاسێ و بلند بۆ خۆفێ بەرا هەندڕێ مرۆڤ دە دمەشە ji ber ku zanîbû li tu derê vê dinyayê rehetî ji mirov re tu nebe qîma xwe bi qedera xwe anîbû ji xwe re got baş e wê çaxê ez li çi digerim dengekî jê re got ji ber dilpakiya xwe tu dixwazî cihê ku tu yê lê bijî bila ti neheqî lê tu nebe niha tu li wê derê digerî têgihişt ku li gelek deveran geriyaye cihê ku lê geriya bû yek bi yek berçavên wî re bihîrîn xuya bû ku heta wê gavê li wê derê rast nehatibû loma hîna jî bêsekin digeriya hêviya ku wê cihekî paqij bibîne û ji xwe re li wê derê bijî di dilê wî de hertim xurt bû roj qulipî li pey rojan me çûn dem û dewran xwe li hevdû badan feqî hîna jî li pey maqseda xwe digeriya rojekê bê hemdî rêya wî bi gundekî ket dîtina dît mirovekî navsere ji xwe re cot dike bala xwe da wî mirovî dît ku pozê gayê wî mirovî de devring heye û di simên gayê wî de jî kulavok hene kêlikekê feqî di cihê xwe rawestiya qenc bala xwe da ser wî mirovî û gayê di binê nîrê cot deye wê rewşa balkêş mereqek bi wî re çêkir xwe li vî mirovê cotkar girt û meşiya hatin da cotkar silav daye û pirsî bêka ji bo çi wî gayê xwe bi vî awayî girê daye mirovê cotkar ji feqî re got min ev devring xistiye pozê gayê xwe ji bo dema ku gayê min ji sînorên zeviyên min derketin devê xwe neavêje gihayê ti kesî û heqê kesî neke hiştê min kulavok jî xistiye simên gayê xwe da ku dema gayê min ji sînorên zeviyên min derketin axa zeviyên ti kesî bi simên gayê min ve neyê nav zeviyên min û axa min jî tevlî zeviyên ti kesî nebe û heqê ti kesî nekeve hiştê min li ser van gotinên zilamê cotkar feqî biryarê dide ku ew ê li vî gundî bijî û dev ji wê gera xwe ya bê eman berde feqî dibîne ku li vir aliyê gundiya û ji aliyê derdorê ve pir jê hez dikin Ez ji me pir dûr kedî ker jî di zirriqeyî divê tu çima li vir re rûniştiye lê em pir di cihekî xweş de û tu zirriya ma tu çima zerriya hêjî nav kevra rûniştim got ecêb bû ku kerê mar dîtibe an jî tiştekî xirab dîtibe di zirri de bisin berdewam kin feqî dibîne ku li vir ji aliyê gundiyan û ji aliyê derdorê ve pir jî tê hezkirin heta dawiya jiyana xwe li vî gundî dimîne ji nişka ve dibîne ku vaye miriye gundî û merîvên wî tên gundê ku wî piştî ewqas gerê ji xwe re dîtibû û biryara ku ew ê heta dawiyê temenê xwe lê bijî dabû hatine û dixwazin meytê wî bibin gundê xwe û wî li wir veşêrin lê gundiyên ku wî jiyana li nav wan hilbijartibû
ویا قبول ناکن و دبیجن که اوی فقی لگوند ما وره وشارتن. دبینا که لسر ویا که گنگاشی دناف هر دو هیلان دا درد که و ملای گوند جه هر دو آلیان را دبیجه هرن جوخارا را کفن. دما که سبه را بن ورن هونی لمزگفتی دو حب تابودان ببینن. لید وی هر آلیه کی جوه جبر خواه بیدنگ راهله تابوتا کیو ببه. مروین وی گوندین که وی جیانا لناف جوخه را هلبجار تیبو به وی گوتنا ملا دکن و دچن. ملا را دبه ویر ناف بره ده دو تابوت انده چه کرن. سری سبه هر دو آلی جیتین مزگفتی ملا جه هر دو آلی را وی تشتید بجه هر یک جوه راه لن تابوتا کی و هرن. هر یک جمان را دیلن تابوتا کی و دچن. هر دو آلی جی دما تابوت را دکن دنرن که تابوت گرانه و تجه خویایه. هر دو هیل جی تابوت خواه دبن هر یک گوره که دکولن و تابوت خواه دخینه. فقی جخاو چنگ دبه و دینرک و افتش تاکو دقاومه تانی خونک شوایه. شکریه خواه دینه و دبیجه خواه بخیری بگرینه. چه تشتکی عجیب و یا ربی.